Çi kes nemaye li Herêma Kurdistanê ku qeyranên destkirdên hikûmeta herêmê negihiştbinê û karîgerî li ser nekiribêt. Û di niha de fermanber û kasibkar û bêkar wek hev lê hatîne û berîkên wan vala bûyne. Di mawê borî jî de bi rêya torên civakî, xelkekî daxwaza erzankirina bihayê pilêta klînîkên nojdaran bo 10,000 dînaran kiriye. Klînîkên nojdaran vê gavê 20 hezaran e, 25 hezaran e. Di viya ba ji 10 hezaran pê heltine bû çunku dî fazê vê gavê ne mûçe hene ne şûl maye yanî vê gavê û alemek jî mişe qesta klînîkên nojdarê dike to van mihela vayê ya Em hêvî dikin ku parêzgehê Duhokê pê bax vîdin. Ev ev tabi hikmetê ne ku ev bîn te xwe van klînîka hedekî bu bidan ji 10,000 pê heltin nebîtin. Mamosteyekê ayînî jî dibêjit fere her kesek li cihê xwe harîkarê xelkê xwe bît û bi taybetî jî ew kesên heqdestî werdigirin. Mîna klînîkên nojdara û pîşesaziya trombêla. Van zirûfa de ku ev haleyê alemê hemiye xirbitî iqtisadî tey çû, iqtisad tey çû, heta dewleteke wekî Amerîka yê gazinatiye laflavê diket, vêca mintaqa me, miletê me pitir li muhtacê wê çendê em harîkar bin gel ê ku du. Harîkar çawa? Hemî her ê bi rêka xwe ve. Meselen êkê doktor e, ev ê mulahizê diken û harîkariye hey, bes mev jê biba suretekê cemaî ewan di mabeyna xwe de Hedê dana be gotê werin di van zirûfa de em dê li îcarê xwe dê dê kêm kin meselen dê fehsê xwe îcareyan dê kêm kin. Sînaa misaade kiriba, kehrebayê misaade kiriba, necerî misaade kiriba. Me seredana sendîka nûjdarên Kurdistanê tayê Duhokê kir da ku helwîstê wan bizanîn. Serokê sendîkayê dibêjît, Bihayê pilêta nûjdaran hember bihayê pişkinîn û tîşk û sûnereyê giran nîne û em neşên destkariyê di bihayê de bikeyn. Em her sal nahên vê ewdiyê bîne xwe û bine sal û bê ewdî bikin hebe careke dî bikin. Sendîka bilind û Wezareta Tenduristî yo eve yo destê wan de. Piştî hingî dixtor nesax heko tête dixtorî Muşkila wan nîne 20,000 an 15,000. Dê çi te eşi'ê, dê çi te sunerê, dê çi te muxteberê. Eve hemî hesêb bîtin dê poreto xwe 300 den, 300,000 an 200,000 hemî dê kevti sed patka doktorî ez çûme doktorî dê doktorî 300,000 dane min. Ji ber barodoxê siyasî û aborî û saxlemiyê niha Herêma Kurdistanê tê de derbas bêt û ji ber ku hevwelatî keftîne di rewşeke berteng de, ji nojdaran tête xwestin wekû erkekî ayînî û mirovayetî bihayê klînîkên xwe erzan kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.